Endamê Polîtbûriya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye gotarek li ser rûpela xwe ya fermî li jêr navê Dubare xwendin û şirovekirina komkujiya Swêdeyê belav kir. Di gotara Doktor Ebdulhekîm Beşar endamê Polîtbûriya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye de hatiye, Komkujiya ku di 25 meha borî ji aliyê rêxistina DAIŞ'ê ya terorî li ser xelkê Swêdeyê hatibû encamdan û di encam de bêtir ji 300 şehîd ji birayên Durzî û bi sedan birîndar ketin, ne ji xwe serê hate encamdan, lê belê planek zindî bû ji aliyê rejîma Sûriyê ve. Ku beriya pêkanîna komkujiyê hin plan hatin kirin wek belgeyek bû ku xemsarî yan şêweyek ji hemahengiyê ji aliyê rejîmê ve derbarê wê komkujiyê de hebû. Wek hin hûrguliyên girêdayî bi kişandina çekan ji xelkê deverê û hin belgeyên din. Doktor Ebdulhekîm Beşar dirêjayî bi gotara xwe de tîne û dibêje, Tevî derbasbûna bêtir ji du hefteyan ser komkujiyê re û belavbûna hejmarek ji hûrgulî û bi dehan gotar û şirovekirin, lê ta niha lêkolîn derbarê wê yekê de pêwîst e, da ku çawaniya pêkhatina komkujiyê ji hemû aliyan ve were eşkerekirin, ku pêçî û tiliyên tometê berê xwe didin rejîma Esed. Beşar herwiha dibêje eger heye hejmarek pirsyar bikin ku sûda rejîmê ji vê yekê çi ye û bi taybet piraniya deveran ji destê opozisyonê derxist û destê xwe danî ser piraniya Sûriyê. Gelo ji bo çi ew komkujî li wê devera aştiyane hate pêkanîn? Doktor Ebdulhekîm Beşar dibîne ku du armanc ji pêkanîna wê komkujiyê hene. Yekem, dubare vegerandina xelkê wê deverê ji bo hembêza rejîmê û xistina ciwanên deverê ji bo şerê dijî gelê Sûriyê ku ji destpêka şoreşa Sûriyê xelkê wê deverê razî nebûn xwe bikin di xizmeta rejîmê de û di cîbicîkirina ewlehiyê de di wê derê de bi ser ketin. Duyem, gihandina nameyekê ji bo civata navdewletî ku hîn terorîst li Sûriyê heye û nûçeya û ragihandina civaka navdewletî ku şerê terorê bi dawî hatiye dûr e ji rastiyê. Da ku xwe biçespîne ku eger hizir bikin bedîlekî li şûna rejîmê deynin bi tenê terorîstên wek DAIŞ'ê hene û hîn metirsiya rêxistinên terorî li ser Sûriyê heye. Ebdulhekîm Beşar di gotara xwe de herwiha dide zanîn ku bi van sînaryoyan rejîma Esed ji civaka navdewletî re tekez kir ku ew ji rêxistinên terorî li ser desthilatdariya Sûriyê baştir e. Lê divê civaka navdewletî zanibe ku bi mayîna rejîmê mayîn û hebûna rêxistinên terorî ye. Ji ber ku rejîm beşdar bû di afirandin û vehewandina terorê de û ew yek ji berpirsên Amerîkî yên rêveberiya berê wek John Kerry de hate eşkere kirin. Di dawiya gotara xwe de Doktor Ebdulhekîm Beşar endamê Polîtbûriya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya dide xuyakirin ku dem hatiye ku civaka navdewletî bizanibe bi hebûna rejîmê teror ji Sûriyê nayê jinavbirin ji ber ku bi hev re dijîn û wê bi hev re bimirin û her hewlek ji bo navbirina terorê bi hebûna rejîmê bi ser nakeve ji ber ku karîn û şiyanên rejîmê hene ku hîn rêxistinên din yên terorî biafirîne da ku herdem gefan bide civaka navdewletî û parastinê ser desthilatdariya xwe ya ser komkujiyan de rabûye bike.